Dembaş şagirtên hêja, îro wana me li ser Kurdistanê ye. Berî ku ez wana xwe ez dest pê bikim, hin xalên sereke hene dibe ku hûn dawiya wanê de hûn nas bikin û nas bikin Kurdistan di kîja cihî de digirê, Kurdistan ciyolojiya wê li ku de ye, çawa ye, çi guhertin kete ser û erda wêna, em ê firehiya wê û dirêjahiya wêna dibe ku em nas bikin di dawiya wanê de. Xwendekarên hêja xala yekê li ser ciyolojiya Kurdistanê. Ciyolojiya Kurdistanê ez ê destpêkê ji wir bêjim. Kurdistan welateke dewlemend e bi çiya, bi deşt, bi zozan. Ev rêzeçiyayên ku li cem me jî weke Elip û Hîmelaya û Toros û Zagros e jî. Rêzeçiyayeke heye di hundirê Kurdistanê de gelekî giring e. Kurdistan weke yê Toros û Zagros. Ev rêzeçiyay jî girêdaye bi rêzeçiyayên Elip û Hîmelaya ve. Xwendekarên hêja ev çiyayên ku çêbûne Kurdistan li ser û erdayê di sedema sêyem de em bêjinê de niyozîk e. Ev sedema sêyem niyozîk e. Hatiye gihiştiye çêkera xwe di sedema sêyem de. Çi çêbû çiyayên ê Elip û Hîmelaya û Toros û Zagros. Ev her du rêzeçiyan çêbûne di sedema çarem de hatiye temamkirin. Temam. Em ê li vir bêjin di sedema sêyem de çêbû. Sedema çend? Sêyem. Bêjinê de çi? Sîk. Vir çêbû. Çi çiya çêbûn? Me got çiyayên ê elib. Û Hîmalaya. Û Zagros. Û Toros. Tamam. Li vir me got sedema sêyem de çêbû niyozîke û me got Elib û Hîmelaya û Zagros û Toros çêbûn. Ev her du rêzeçiyayên di sedema sêyem de hatiye temamkirin. Awayeke fîzîkî temam kiriye. Di. Çarem. Tamam. Kiriye. Tamam. Xwendekarên hêja li vir me Jeolojiya Kurdistanê me bi dawî kir, me xalên sereke jî me zelal kirin, niha em ê werin cihê Kurdistanê. Cihê Kurdistanê destpêkê berî ku ez ji we re şîrove kim, dibe ku we nas bikin bê Kurdistan di kîja parzemînê de ye. Di parzemîna Asya de ye, di nîvgirovera bakurên ê nîvqadbirê. Çawa em ê bêjin ev cîhana me ye. Tamam. Ev xêzika nîvqadbirê ye. Li vir dikeve cîhana me. Tamam. Wê bêjin li aliyê bakur dikeve bakurê nîvqadbirê. Li vir. Di parzemîna Asya de ye û li rojhilata navîn de ye. Di nêviya parzemîna Asya û Ewropa û Efrîqiya de cih digire. Em ê bêjin li vir cihê Kurdistanê çi bû? Tamam. Li vir cihê Kurdistanê di parzemîna Asya de ye. Li Bakurê nîv qat birê. Tamam. Li vir cihê Kurdistanê xwendekarên hêja me ji we re zelal kir, me got di kîja parzemînê de ye, li kîja alî dikevê û dikevê di navbera parzemîna Asya û Efrîqya û Ewropa de ye. Xwendekarên hêja me niha werin em ê dirêjahiya û firehiya Kurdistanê nas bikin. Dirêjahiya wê û firehiya Kurdistanê dibe ku em nas bikin. Li vir ev nexşa Kurdistanê wek hûn dibînin li vir xêzên ê dirêjahî heye, xêzên dirêjahî heye û xêzên ê pehnayî heye. Ev xêzên hane em ê bêjin li kîja aliyê cîhanê dikeve. Li vir em ê bêjin ev ne cîhana me ye. Li vir rêzika nîvqadbirê ye. Em ê li vir bêjin ev cîhana me. Li vir ji sihû diduwa heta çilû diduwa. Em ê li vir bêjin ji sihû diduwa heta çilû diduwa. Ev her du xêzikên ku ê pehnayî li ku dê dikevin li bakurê nîvqadbirê dikevin. Li bakurê nîvqadbirê di navbera di xêza de sih û diduwa û 42 de ye. Li vir sih û diduwa heta 42 ev xêzikên ê pehnayî ne. Em ê werin ê dirêjahiya wêna. Dirêjahiya wêna ji sih û şeşa ye. Heta 51 ye. Li vir em ê bêjin ev cîhana me ye. Li vir me bêjin li vir dikeve ji sih û şeşa heta 51î. Li ku dê dikeve? Li aliyê rojhilat dikeve. Li aliyê rojhilatî çi girênê tişt dikeve. Li vir me got ji sih û şeşa heta 51î li ku dê dikeve? Li rojhilata girênê tişt dikeve. Xwendekarên hêja me xêzikên penayî û ê dirêjahî min ji we re got em ê niha nas bikin bê dirêjahiya wêna û firehiya Kurdistanê ji we re zelal bikin. Li vir em ê pehnayiya wêna destpêkê em ê bêjin pehnayiya wêna welateke li vir em bêjinê de Mereşê. Ne? Û li vir çi ye? Li cem Gola Ormiyê. Tamam. Em ê bêjin ji Mereşê ji rojhilat ve biborin. Ji rojava ve ber bi rojhilat ve çiqas e? 50 750 heta 800 ye kîlometr. Tamam. Li vir me got ji rojava ber bi rojhilat ve ji Mereşê heta Gola Ormiyê ji 750 heta 800 ye. Tamam. Em ê werin li vir dirêjahiya wêna nas bikin. Li vir bajarek hê dijinê de Sêwasê. Sêwas li Bakurê Kurdistanê dikeve. Li vir Loristan jî heye. Li li Başûrê Kurdistanê dikeve. Li vir em ê bêjin ji Bakur ber bi Başûr ve ev dirêjahiya wê naye. Çiqas e? 1110 kîlometre. Tamam? Xwendekarên hêja va me dirêjahiya û firehiya wê na nas kir. Ez ê dîsa destpêkê ji we re dubare bikim. Dirêjahiya Kurdistanê li vir. Xwendekarên hêja me dirêjahiya wêne û firehiya wêne wê nas kir em ê niha li ser textnivîsê binivîsêne. Li vir dirêjahiya Kurdistanê bêjin navbera yên Yên fireh ê panayê. Ji sihû diduwa heta çilû diduwa ye. Em ê werin ê navberan ên dirêjahiyê. Ji sih û şişa 36 heta 51. Tamam? Xwendekarên hêja va me dirêjahiyên ê xêzikan ên fenayê û ê dirêjahiyê me zelal kir em ê werin dirêjahiya û firehiya Kurdistanê. Li vir dirêjahiya Kurdistanê destpêkê em ê bêjin Dirêjahiya wêna li vir Sêwasê li bakur dikeve heta Loristanê li başûr çiqas bû 1110 kîlometr. Me bêjin ji Sêwasê heta Loristanê çiqas bû 1110 kîlometre. Tamam. Em ê werin firehiya wêna. Firehiya wêna ji Mereşê Rojava heta Rojhilat ve Gola Ormiyê ji 750 heta 800 kîlometre. Li vir Mereşê heta Loristan ji 750 heta 800 ye kîlometre. Tamam. Xwendekarên hêja me dirêjahiya firehiya Kurdistanê me bi dawî kir. Em ê niha werin sînorê Kurdistanê bi çi sînor li derdora Kurdistanê heye. Destpêkê em ê bêjin ji aliyê li vir em ê bêjin Bakur, Başûr, li ber Rojava, li ber Rojhilat. Tamam. Rojava, Rojhilat, Bakur, Başûr. Em ê destpêkê werin li vir ji li aliyê rojhilatê me nas bikin. Rojhilatê li cem me çi ye? Li aliyê rojhilat li vir li vir Îran e. Em ê bêjin li rojhilatê Îran e. Em ê werin ya duyem em ê Tirkiya dikeve li rojavayê Bakurê Kurdistanê. Li vir Rojavayê Bakurê Kurdistanê yanî li vir dikeve. Li vir Tirkî dikeve, wê bêjin li vir Îran dikeve, li vir Rojavayên Bakur çi dikeve? Li Tirkî dikeve. Li vir di qurçikê de ye. Tamam, em ê werin li aliyê rexê ê başûr ve, li başûr çi ye? Iraq e. Li aliyê rexê başûr ve çi ye? Iraq e. Li vir em ê werin ya çarem li rexê rojavayê ve yên başûr ve Sûrî dikeve. Li vir Sûrî dikeve em ê bêjin li aliyê rexê çi rojavayên başûr ve ew jî di qurçikê de ye. Tamam me dîsa bêjin li ser depê. Sînorê Kurdistanê Tamam. Li vir em ê bêjin li rexê yên rojhilat ve çi ye? Rojhilat ve Îran e. Tamam. Em ê werin li yê diduwa li ku de ye Tirkiye Tirkî li ku dikeve li rojavayên ên Bakur. Tirkiye. Tirkiye. Em ê werin li vir li yê siyem em ê bêjin li başûr başûr çi dikevê? Iraq dikevê. Li başûr Tamam. Li vir li ya çayem ya çarem ji Rojava û Başûr Sûrî dikeve. Li vir Tamam. Xwendekarên hêja me li vir me ji aliyên ên rojhilat ve me zelal kir Îran bû û li aliyên bakurên rojava jî li vir Tirkiye ye û li vir em ê bêjin li aliyê başûr ve Iraq e û li aliyê başûrên rojava jî Sûriya dikeve. Em ê werin li vir rexên ên rojhilat ve. Rojhilat ve Ermenistan û Corcistan. Li vir. Ermenistan. Li vir xwendekarên hêja me sînorê Kurdistanê xal bi xal me zelal kir. Em ê niha werin li cem me rûbera Kurdistanê. Rûbera Kurdistanê wê bêjin Kurdistan di Bajareke û dewleteke navîn de ji hêla ê rûbera wê ne. Yanî hin welatên di ê di parzemînê ên Ewropa de meztir e û di hin di rojhila welatên di rojhilata navîn de jî mezintir e. Rûpîvana wê ê Kurd ê Kurdistanê bi giştî 503 hezar kîlometr dame. Bûrin. Li vir em ê bêjin rûpîvana Kurdistanê bi giştî. Bi giştî li vir 503 hezar kîlometr dam. Tamam. Xwendekarên hêja me rûbera Kurdistanê jî zelal kir. Em ê niha werin taybetmendiyên ên Kurdistanê. Taybetmendiyên ê Kurdistanê bi giştî em ê bêjin Kurdistan bi çi giringiya wê çi tê de heye, bi çi dewlemend e. Destpêkê xala yekê em ê bêjin Kurdistan welatekî çiyayî ye. Çawa çiya ye? Li derdora wê na û di hundir wê de hemê çiya ye. Weke rêzeçiyayên ên herî ciwan wek Elif û Hîmalaya jî de cih digirin. Ev xala yekê ye. Me got Kurdistan welatekî çiyayî ye. Taybetmendiyên Xwendekarên hêja li vir me sînorê Kurdistanê me zelal kir, em ê niha werin taybetmendiyên giştî yên Kurdistanê, erdnîgariya Kurdistanê. Em ê bêjin çawa taybetmendiyê giştî ev erdnîgariya Kurdistanê dibe ku em giringiya ê di ser û erda wêna nas bikin, em ê ji hêla zozan û deşt û çiya em nas bikin. Li vir destpêkê Kurdistan welatekî çiyayî ye. Çawa di navbera rêzeçiyayan de heye, rêzeçiyayên ê ciwan ê wekî Elp û Hîmalaya de cih digire. Temam. Li vir em ê bêjin Kurdistan çawa ye? Kurdistan Welatekî çiyayî ye. Temam. Li vir me xala yekî zelal kir, em ê werin xala duyem. Xala duyem em ê bêjin navîniya bilindayiya Kurdistanê çawa ji hêla çiyaya ve destpêkê ji rojava ve ber bi rojhilat ve û ji başûr ve ber bi roj ber bi bakur ve zêde dibe. Li vir em ê bêjin ji hêla çiyayê ve çawa ye rûerda wêna li rojava. Heta rojhilat û ji başûr ve ber bi bakur ve. Bakur ve çi dibe zêde dibe. Tamam. Me ver xala duyem min zelal kir em ê werin xala sêyem. Me bêjin Kurdistan her çar werzên salê awayekî rêk û pêk heye. Tamam li vir bes lê herêmên ji hevdu cuda ne. Weke Qeresê, Qeresê li bakurê Kurdistanê ye û Hewlêrê li başûrê Kurdistanê ye, avhewayê na ji hevdu cuda ye. Li Qeresê rexê bakurê Kurdistanê Hewayê wê na hînik e. Lê Hewlêrê bayên germ tê. Erê her çar werzên salê hene lê herêmên wê na ji hevdu cuda ne. Tamam em ê bêjin xala sêyem çi bû? Kurdistan her çar werzê salê heye. Tamam. Ev ya çara. Bibore ya sêyem. Me go ya yekê zelal kir, me ya duyem zelal kir, ya sêya jî zelal kir, em ên ha werin ya çala, ya çara. Ji hêla pêkhatiyên ên xwezayî. Dema ku em bêjin xwezaya wêna dewlemend e, tê bi awayeke yanî şînatî tê de heye, av tê de hene, xweza tê de heye, yanî em ê bêjin Kurdistan dîmeneke rengîniyê dide. Çima ji hêla lenû ji ber ku av heye û û şînatî jî heye. Em ê li vir ya çarem çi ye? Pêkhatiyên ên ên şînatî dewlemend in. Tamam. Li vir em ê werin ya pêncan. Ya pênca çi bû xala pênca? Em ê bêjin ji çavkaniya wêna ji hêla çandiniyê ve, ji hêla avhewayê ve li vir li cem me zengîn e ji ber ku her çar demsalên wê hene ji hêla çavkaniya ê çandiniyê ve jî li cem me dewlemend e. Li vir. Bi çandinî. Çima bi çandiniyê dewlemend e? Ji ber ku her çar werzên salê bi awayekî rêkûpêk lê heye. Tamam em ê werin xala ya ya pênca bû em ê werin xala ya şişa em ê bêjin Kurdistan welatekî jêderên bin erd e. Çawa jêderên bin erd e? Ji ber ku petrol heye, komir heye, hesin heye, qatên ên çandiniyê heye. Evna em ê bêjin jêderê ê bin erd e. Mê xala ya şişa Kurdistan. Jêdera yê bin erde. Tamam ev xala şeşa me got em ê werin xala ya hefta. Me bêjin Kurdistan di Rojhilata Navîn de ye. Çawa me bêjin Kurdistan dihêle ku çi şaristaniyê belav bike. Kurdistan destpêka ku şaristaniyê di derdora li hemî bajarê xwe dida. Ji ber ku me got ji hêla bin erd û ser erd jî dewlemend e, şînatî tê de heye, her çar werzên salê tê de hene, Çiya tê de heye, li vir Kurdistan hêliş got çi? Her çar werzê Kurdistan hêliş got şehristaniyê belav bike li derdora sînora xwe. Tamam em ê werin bêjin ya hefta. Tamam. Ev xala hefta jî me çêkir em ên ha werin ya heşta. Li vir xala heşta çawa em ê bêjin riyên bazirganî tê de hene. Çawa riyê bazirganî em ê bêjin ji ji parzemîna Ewropa werin Efrîqya riya xwe bi riyekî bi Kurdistanê dixin heta ku diçê aliyê parzemîna Ewropa. Em ê bêjin riyên ê bazirganiyê ê hevreşîn. Çi ye? Hevreşîn. Ya heşta em ê bêjin riyên bazirganiyê hevreşîn li lê heye. Li vir riyê bazirganî jî heye. Têde heye. Tamam. Xwendekarên hêja ev her heftên bibore hev her her heşt xalên ên girîng bûn taybetmendiyên ên Kurdistanê min ji we re zelal kir. Me em gihane dawiya wanê xwe em ê niha pirsên nirxandinê çareser bikin. Li vir pirsên nirxandinê Dênin ser rûpela suh û yekê. Pirsên nirxandinê ya yekê dibêje Rûerda Kurdistanê di kîja sedema jeolojîk de pêk hatiye? Me weke benda yekê me got ji sedema yê sedema sêyem de çêbû û di heta sedema çarem de Çi awayê xwe ya fîzîkî temam kiriye. Me got diya duyem de çi bû? Niyozîk e. Temam? Ev pirsa yekê bû. Em ê werin pirsa diduwa nexşeya Kurdistanê nîgarî bike û li ser nexşeyê tixûbên Kurdistanê nîşan bike. Xwendekarên hêja me li vir nexşa xwe me çêkir danî li ser Depê li ber me çi ê sînorên wê na me danî û çi bajar jî li derdora wê jî me danî û dirêjaya firehiya wê na jî me diyar kir. Xwendekarên hêja em gihane dawiya wanê heta waneke dî hûn bimînin xêr û xweşî ne.